Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me Teyrê Wetenperwer yan Teyrê Welatperwer. Ez pêvî me em sûdê jê bigirin. Rizgan kurê mîrê Cezîra Botanê ye. Tayê tenê. Mîr ji kurê xwe zêdetir li derê dinyayê ji kesî hez nedikir. Mîr birceke xweşik ji Rizganî re li devê geliyekî kûr ji kevirên mermerî çêkiribû. Kurê wî rojên xwe bê xem û xeyal li wê bircê derbas dikirin. Birca Rizganî di nav bexçeyekî rengîn de bû. Dora wî hemû dar û dirext bûn, avên ji kaniyê zozanên bilind dihatin di nav vî bexçeyî re bi xulxul diçûn. Diketin gelî, Rizganî ji bexçeyê xwe gelekî hez dikir. Ji ber vê jî ji bavê xwe gelekî razî bû. Karê Rizganî ji sibehê heta êvarî nêçîr bû. Ew segmanekî jêhatî bû. Ti carî gula wî vala neketibû erdê. Rastiya Xwedê em bibêjin, armanca wî ne kuştina karxezalan bû, ne jî kuştina teyr û tûyan bû. Wextê rizgan diçû nêçîrê, tejî û tûleyên xwe bi xwe re dibirin. Wekî ew teyr û terewîlên çolê bitirsînin. Bajon ber bi dehfikan ve gava rizgarî gava rizganî nêçîra xwe digirt nedikuşt, tanî nav bexçê xwe berdida. Ji hevalên xwe re bi henekî digot, Hûn li bexçeyê Îremê digerin? Werin mêvaniya min, hûn ê di bexçeyê min de Îremê bibînin. Bi rastî teyrek Kewekî çolê terewîlek ji çiyayê Kurdistanê tune bû ku di bexçeyê wî de tune bûya. Carekê gava Rizgan li çiyê digeriya. Ji devê zozanvanan bihîst ku li ser erdê Hekarê li nav daristanekê darek heye. Jê re dibêjin Dara Hezîranê. Li ser wê darê bilbilekî rengewaz timî tê vedinîşe. Ji bona xatirê wê darê jê re dibêjin Bilbilê Hezîranê. Bilbil tê li ser wê darê vedinîşe û bi dengekî xweşik distrê Mirov, teyr û tû, terewîl hemû teyr û hijmarekê deng rewşa wî dimînin. Belê zozanvan ji Rizganî re gotin, Hîn nebûye sal ku dema hilgêrê em li ser rêya xwe seva xatirê wî teyrî nayên koçê li rex wê daristanê em ê daneynin dengê wî nebihîsin û derbas bin herin zozanê xwe. Gava Rizganî ev yek bihîst ê qet xwe nayê çavê wî. Qet xew nayê çavê wî. Got ya Rebbî wê kengî sibeh ronahî bibe. Ez herim li wê derê bigerim. Bilbilê Hezîranê bibînim. Bigerim, bigirim û bînim bexçeyê xwe. Ê lawê mîr e, xwest wê bike. Sibehtirê li hespê xwe siwar bû, tejî û tûleyên xwe avêtin pey xwe û çû Hekarê. Rizgan gihişt daristanê. Dara Hezîranê dît. Li bin darê rûnişt. Wekî bihna xwe bistîne. Dît bilbilê Hezîranê. Dest bi strana xwe kir. Bilbilê Hezîranê stira. Ew daristan tu yê tu yê bibêje rengê xwe guhest. Ronahî ji ezman peyayî ser erdê bû. Ji dengê bilbilê Hezîranê û rewşa rengê wî tebîetê jî xemla xwe guhest. Dora her tiştî seqirî. Avên cuh û kaniyan dengê xwe birîn. Pêlekê sekinîn ku strana bilbilê Hezîranê bibihîzin. Bilbilê Hezîranê bengiyê ser tebîetê bû. Wî ji bona dar û deviyan, teyr û tûyan, mûrî û mêşan, terewîlan û hemû ruhber û neruhberên wê distira. Ew aşiqê erd û welatê xwe bû. Digo, Hey can welat, ox xweş welat, ez heyran welat. Rizganî ji bîr kiribû seva çi hatiye. Rûniştibû û bi hejmarekî strana Bilbilê Hezîranê dibihîst. Gava Bilbilî strana xwe xelas kir, Rizganî rabû dehfika xwe li dora darê danî. Denêçîrvane di jiyana xwe de gelekî teyr û tû û kew girtine. Fêl û fenên kewgîrvanan jî gelek in. Rizganî bilbilê Hezîranê xapand. Ew xist avête dehfka xwe û girt. Ji şabûnê lingên Rizganî erd nedigirt. Rizganî bilbilê Hezîranê anî. Hate birca xwe. Ji bona wî qefeseke zêrîn da çêkirin. Got, Hêja ye vî teyrî encex qefesa zêrîn be. Ma tune zêrên kurê Mîrê Botanê Rizgan li ber zêra neket. Qefeseke wisa delal da çêkirin ku ji rewşa wê devê mirovan vekirî dima. Anî bilbilê xwe kire nav vê qefesa zêrîn Bir di bexçeyê xwe de li li ciya li ciyê herî baş bi dar dakir. Rojek di do derbas bûn. Bilbilê Hezîranê nedistira. Ne jî deng ji xwe tanî. Xemla xwe danîbû. Sibeh heta êvarê wekî nexweşan Nivniva wî bû, çiqas xurekên baş hebûn rizganî anîn ber bilbilê Hezîranê. Tijî kirin. Bilbil nêzîkî xurekê nebû. Di çavên wî de xemeke giran hebû. Bilbilê Hezîranê hefteyek di do. Hema wisa melûl. Perên wî daliqandî di nav qefesa zêrîn de derbas kir. Ne stira û ne tû. Rizgan ji ber bilbilê Hezîranê gelekî li ber xwe ket. Fikirî, gelo nexweşiya vî bilbilî çi ye? Ji xwe re got, Got ew di qefesa zêrîn veniştiye. Xurekên herî baş min daniye ber wî. Ciyê wî kêm. Go ne distire û ne şa dibe. Her bê taqet veniştiye. Rizgan çû textor û hekîm anîn ser bilbilê Hezîranê. Kesî ji nexweşiya wî serederî lê nekir. Çû gazî kewgirvanên ceribandî û zana kir. Anîn ser bilbilê Hezîranê. Kesî ji wan jî jê fam nekir. Di nav wan de kewgîrvanekî kal hebû. Wî ji Rizganî re got, Pismîr, ez benî bilbilê Hezîranê ne nexweş e. Ji kesera daristana xwe, welat û meskenê xwe xemgîn e. Di bexçeyê te de rojên xwe melûl derbas dike. Rizganî guh neda gotina kalê. Rojekê berbanga zû, Rizgan derket nav bexçeyê xwe. Ji dûr ve dengê bilbilê Hezîranê bihîst. Got Xwedê dizane bilbilê Hezîranê qenc bûye û dest bi stranên xwe kiriye. Çû nêzîkî qefesê bû xwe li pişt darê veşart ku bilbil wî nebîne. Guh dayê bilbilê Hezîranê bi dengê melûl û bi keseran giran distira. Û her digot, Ax welat, wax welat, welat ez im xerîb û xemgînê te. Rizganî her tişt fam kir. Qefesa zêrîn hilda. Li hespê xwe siwar bû. Berê xwe da welatê Hekarê. Û çû çû derket wê daristana ku bilbilê Hezîranê lê dima. Deriyê qefesa zêrîn vekir, got here bilbilê Hezîranê, here evîndarê welatê xwe. Here meskenê xwe li nav azayên, li nav dar û deviyên xwe bijî û bistire wekî berê. Bilbilê Hezîranê da baskên xwe, bi firekê xwe gihand dara Hezîranê. Venişt û deng bi strana xwe kir. Hey can welat, ox xweş welat, ez heyran welat. Ji dengê bilbilê Hezîranê Tu yê bibêjî daristan tarî û birîndar bi carekê ji xewa kûr hişyar bû. Ji xema giran serê xwe bilind kir. Birînên wî kew girtin. Ronahî kete nav daristanê. Dinya bû gulîstan. Hemû derdor deng dan hev, gotin law, law, law. Law hişyar bin. Law rabin ser xwe. Law bilbilê Hezîranê vegeriya nav me. Û ew daristan ji xewê hişyar bû. Ronahî ket nav daristanê, jiyan ciwan bû, jiyan xweşik bû, dengê bilbilê Hezîranê ew erd û welat bi şabûn û jiyanê tijî kir. Hey can welat, ox xweş welat, ez heyran welat. Dîwaro, dengê min hate te. Bilbilê Hezîranê welatê xwe, azadiya xwe bi qefesa zêrîn neguhest. Daristana xwe ya tarî, dar û deviyên erd û welatê xwe bi baxê Îremê neguhest. Çima? Dibêje gelo aqlê wî tune bû? Kal û pîrên me gotine, Bira ez sergûnê welatê xwe bim, ne padîşahê welatê xelkê bim. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya hevkar û bînerê xwe dikin û û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed jî dikin. Heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.